Hebû nebû qeranê dijmin sebû. Dibê kêzê çû ser tingê mala axê şimikek dî. Ser tingê mala malê dismalek dî. Ser tingê mala sofî qutikek dî. Ser tingê mala hecî kirasek dî. Rabû tev li xwe kirin û çû. Bi rê de kêzê şivanek dît. Şivan go kêzî, go kula bavê kêzî. Go ez bê çê, go bê sitiyê, şimkare qireqaniyê, fota beyrexdaniyê, gilê sibhaniyê, tu ji ku ve hatiye tê bi ku ve çê. Rabû şivan go sitiyê, şimkare qireqaniyê, Gilê Sibhaniyê, fota Beyrexdaniyê, tu ji ku ve hatî tê bi ku ve çê? Go ez li yekî xwe digerim. Ji van go ma tu min nakê kêzî? Kêzê go çima ez te nakim? Tê bi çî xwe li min bixî? Ji van go ez ê bi darê şivantiyê li te xim. Kêzê go. Tu bi kêrî min nayê û bi riya xwe de çû. Hê wilo kêzê gavanek dît li ber dewarê xwe bû. Gavan go kêzê, kêzê go gula bavê kêzê. Gavan go ez bê çi? Kêzê go bê sitiyê, şimka reqreqaniyê, Gilê Sibhaniyê, fota Beyreqdaniyê tu ji ku ve hatiye tê ku ve çê? Gavan ku sitiyê şimka Reqreqaniyê, Gilê Sibhaniyê, fota Beyreqdaniyê tu bi ku ve hatiye tê ji ku ve çê? Kêzê ku ez li yekî xwe digerim. Gavan ku kêzê tu min nakî? Kêzê ku çima ez te nakim? Kêzê go ma tê bi çil mixî go zê bi darê xwe yî gavantiyê li dixim. Kêzê go bi rastî tu bi kêrî min nayê û bi rêka xwe de çû. Kêzê bi rê de dî mişkek ji vê qulê dikevê vê qulê, ji vê qulê dikevê vê qulê. Mişk kêzê dî bi lez bi ser de hat û ba kirî go kêzê, kêzê go kula bavê kêzê, go ez bê çê, go bê sitiyê, bi şimka reqreqaniyê, bi fota beyreqdaniyê, bi gilê sibhaniyê, tu ji ku ve tê tê bi ku ve çê. Mişko go sitiyê. Şimka reqreqaniyê, gilê sibhaniyê, fota beyreqdaniyê, tu ji ku ve hatiye tê bi ku ve çê? Kêzê ku ez li yekî xwe digerim, mişko ku kêzê tu min nakê, kêzê ku çima ez te nakim? Tê bi çî xwe li mixî? Mişko ku ez ê bi dûvê xwe li te xim, kêzê ku bi Xwedê tu ji min re baş î. Mişko bi dawet û kilîlî, bi govend kêzê guheste mala xwe. Çendek di wê demê ve derbas bû, daweta lawê hêkim hate lidarxistin. Mişko got kêzê ez ê herim daweta mala hêkim. Çend hest û gurga bên. Kêzê go ina xwe ez jî çim cilê te şo. Mişko bi lez cilê xwe yî kevin danîn û cilê nû li xwe kirin û daweta lawê hêkim Tirkûyî. Kêzê derpê û sayiyê Mişko birin û çû. Giha çemê Diclê go ev têra derpiyê Mişko nakî. Giha çemê Ferat go ev têra sayiyê Mişko nakî. Riya xwe berdewam kir ta giha mexela kerekê, dî gava şûna sima kerê tişî ava. Go ha ha! Xwedê ji vê pê ve nîne. Bi lez sîtila xwe danî ser tifikê û kozî di bin de kir. Lê kêzê hingî li dorê çû û hat, li dora tifikê reqisî, bûka nû bû çeleng bû, kete sîtilê de û tê de fetisî. Hê wilo siwarek di wê ve derbas bû. Siwar dengek ji dûr bihîst. Deng digo, Siwaro çender mender, rimma dist heftê wersel, bêje mişkê me, mîr mişkê me, heban dirê me, dîwar çirê me, bênaza tirî can, kete dîzikdan, nexuyaye movkê tilhê destan. Siwar guh pêl kirin. Carek din deng bihîst. Siwaro çindir mindir, rimma dist heftê wirsel, bêje mişkê me, mîr mişkê me, hebandirê me, dîwar çirê me, bênaza tirî can, kete dîzikdan, nexuyaye movkê dilhê destan. Siwar çû mala hêkim. Piştî siwar rûnişt û bêhna wî hate ber, got Hakimê min, Xwedê ez bi rê ve dihatim û dengek hate min ji dûr ve digot, Siwaro çindir mindir, rimma dist heftê wersel, bêje mişkê me, mîr mişkê me, Heban dirê me, dîwar çirê me, bênaza tirîcan, kete dîzikdan, nexuyaye movkê dilhêdistan. Mişko guh pêl kirin û go, Mala min xirabû, bi Xwedê ev kêza min e. Mişko rabû bi lez çû bi ser kêzê de meyzand gava kêza wî bi ser avê ketiye. Mişko kire hewar, kire qêrîn û zarzar. Ava sîtilê bi serê xwe de kir û xweliya tifikê di serê xwe de. Cotiyarek di ber ve çû. Çi çêbûye? Çi qewimiye? Mişko ku naza tirîcan kete dîzikdan, nexuyaye movkê tilhê destan. Cotyar ji xema neçû cot. Gavanek derbas bû. Go xêr e Mişko. Mişko go naza tirîcan kete dîzikdan, Nexuyaye movkê dilhê destan. Gavan ji kerba neçû ber dewara. Mirova teva gotin, Mişko çi qewimiye? Mişko go naza tirîcan kete dîzikdan nexuyaye movkê dilhê destan. Mirova ji kul û xem û derda karê xwe rawestandin. Çîroka min çû deştê, dê û bavê min û wa çûn bihiştê.